Merhaba dayıku babên hêja. Dixwazim di derbarê hilbijartina dersên Kurdî de çend tiştan bu ara parve bikim. Ji kerema xwe dema ku hûn çûn dibistanê ku zarokê welê dixweynin formên hilbijartinê, formên dersên hilbijartinê ji müdür bixwazin. Heke di wan forman da xalên Kurdî tune bin, ciyê dersê Kurdî tune bin, ji kerema xwe xeberê bidin sazî û dezgehên Kurda da ku bikarbin çareseriyekê bibînin. Li aliyê de jî her zarokekî mafê wî heye ku sê dersan hilbijêre. Yani her zarokek dikare sê dersan hilbijêre. Ji kerema xwe dema ku hûn çûn we wan dersan hilbijart, bira tercîha we ya sereke kurmancî û zazakî be. Yani her zarokek dikare hem kurmancî û hem jî zazakî hilbijêre û mafekî wî yê dijî maye ew jî bi dilê we ye. Bextê we me. Dema ku we zarokê xwe bir we van tercîhan kir kurmancî û zazakî hilbijêrin. Bimînin xêr û xweşiyê de.